Ciwan Hesen jî hunermendekî xelkê Efrînê ye. Ji ber şer ew jî koçberî kampên û herêma Şeheba bûye. Dengê wî xweş e lê rewşa wî li wir nexweş e. Weke hemû xelkê me li wê derê. Mêşên hingiv xwedî dike. Ew îdî bi mêşan re bûye heval. Bûne hevalên hev. Wan li dora xwe kom dike. Hûn ê bibînin stranan ji wan re bi tembûra xwe dibêje. Îran payîz e ew dema çû payîz e ew dema çû ber zivistan derdigiran bû ber zivistan derdigiran bû. Dema we xweş be hevalên min û çawa ne baş in. Niha ji xwe tiştekî ne dijwar e, ne çetin e. Ema niha pêre pêre tedrîjî em dikarin riya çêkin. Baş e? Yanî mêşengov mîna pêz e. Wek pêz e. Hûn dibînin. Temam. Çend dika bi me dado. Em bi vê destî kar bikin, bixebitin.